Behsa koçberan dikin. Min got hejmara herî zêde ya koçberan ku çûne Ewropa li Almanya dimînin. Yek ji saziyên herî mezin yên diaspora Kurdî, yên Kurdan ku pêwendiyên wê yên dîplomatîk li gel hikûmeta Almanya hene, bêguman civaka Kurd e li Almanya. Kurdish Gemeinde jê re dibêjin. Leyla Mele Abdullah ku bi xwe xelka Rojavayê Kurdistanê endama rêveberiya civaka Kurd li Almanyayê li vê derê li stûdyo mîvana min e. Leyla xan bi xêr hatî. Min barê we giran kir. Em hûn saziyeke gelekî mezin in. Yani bi rastî jî saziyeke gelekî mezin in. Rastî çendîn mezin dibin hew qesî jî hîn kar divê. Saziya herî mezin in, barê we herî giran e, çavê Kurdê Almanya li we ye bi rastî. Ji ber ku pêwendiyê we rasterast bi hikûmeta Almanya re, bi serokwezîra Almanya, bi serokê Almanya, parlemana Almanya, bi partiyên Almanya re heye. Kurdên Alman meraq dikin. Civaka Kurd li Almanya weke saziya we ji bo wan çi dikin, we çi kiriye? Ji Kurdê Rojava re. Kurdê Rojava re. Belê, ew xwe em ji her Kurdekî re li Almanya yanî em Kurdê Rojava bi, ê Başûr bi, îro ji bo Rojhilat em gelekî kar dikin. Lê ji bo Kurdê Rojavayê Kurdistan jî karekî baş em dikin. Te got em bûne wek berpirsên Kurda li hemberî hikûmeta Almanî. Em wisa ev bûye yanî ji ezmûnek karê karekî giran rastî me kir ku em giyan vê astê. Alman jî zanin ku van berpirsên rêxistinek Kurdî heye ew doza Kurdî dikin, karê Kurdî dikin. Bi vî şêweyî ez û hevkarê me, hevalên me di vê di vê civaka Kurd de em beşdarî kongirên mafên mirova dibin hem li Almanya hem li Yekîtiya Ewropa. Em doza doz û aloziyê xelkên xwe, gelê xwe digihînin wana û Daxwaziya alîkariyê him aborî bi him mirovî bi ji war dikin. Civaka Kurd bi rastî bûyî sedem ku alîkarîn baş ji Rojavayê Kurdistan re çûne him mirovî jî hem di warê medîsîn de yanî warê tibbî de. Belê. We şandine Rojavayê Kurdistanê? Me dişandin, me demek hebû me baş dişandin. Niha hûn nikarin tiştekî bişînin, zehmet e? Hinekî zehmet dibe yanî ji ber tu nizanî tê bişînî ji kê re, kî digire, çawa here, ev astengî hene. Alman Leylan Xan, Alman agahdarî Rojavayê Kurdistanê ne, yanî Alman dema dibêjim hem berpirsên Almanî, partiyên Almanî, parlamenterên Alman, Civaka Alman, medyaya Almanî dizanin li Rojavayê Kurdistanê çi dibe çi nabe? Belê zanin. Yanî tab gel Alman wek gel jî tev dizanin. Rastî Alman wek gel piştgiriyê Kurdan e li her aliyê Kurdistanê. Lê tenê polîtîka Almanî ew jî yanî ji ber em gelekî me serkar kiriye û hevalên me yê Alman dostê Kurda hene. Ser vê yekê kar dikin ku Ev ev rewş rewşa polîtîkê jî hinkî tê guhertin hêdî hêdî. Em ser kar dikin ku Kurdistana Sûriyê bibe wek herêmekê statoyek wê hebe di dest bi destê Kurdên xwe, Kurdên Kurdistana Sûriyê û hevpey pêkhatinên wê bi rê ve bê. Hemû hemû aliyên siyasî yên Alman Piştgiriya Kurdan dikin, Kurdên Sûriyê dikin? Ne hemû dikin. Wexta em wilo prîvat biaxivin zanin û alîkariyê dikin. Lê polîtîka Elmanya heye, xêzên wê hene. Mixabin heya niha gelkî gelkî asê bûn. Ana hêdî hêdî em dibînin rên li ber ve vedibin. We dikaribin meselen ji xeynî we hinek saziyên din yên Kurdan hene li Almanya. Lê saziyên din yên Kurdan li derveyî Almanyayê jî hene, li welatên din yên Ewropa hene, li Fransa hene, li Îskandinavya hene. Ti yanî ti hevpeymaniyeke we yan jî danûstandineke li gel wan heye ya we ku hûn bikaribin meselen dengê hemû Kurdên ku li Ewropa dibînin bikin yek deng û bibin Parlemana Ewropa yan jî Yekîtiya Ewropa? Belê. Evaya baş bû te pirsî em Federasyona Kurd, Civaka Kurd li Almanya ne. Me girêdanek federasyona çêkirî wek konfederasyonê me çêkirî. Ev jî ezmûna karên salên çend salên borî ne me ser kar kir ku em wisa federasyonek konfederasyonek me çêbûyî navê na Diya Kurd e. Federasyonên welatên Ewropî din in. Hemû di nav de ne? Hûn jî di nav de ne? Em di nav de ne. Saziyên din jî di nav de ne. Saziyên din jî di nav de ne. Ew jî federasyon in. Karê wê çi ye Leyla? Diya Kurd, Federasyona Diya Kurd karê wê çi ye? Dîplomasî ye, lobî ye, danasîna Kurdan e? Em wek lobîkî ne. Em dixwazin wek gotegot karê hevbeş bikin. Bi destekî yanî çi kiryarê çêdibin, çi Aloziyê hem li welat hem li Kurdê Ewropa em bi hev kar bikin. An em karekî baş dikin ji bo vegeriya Lozanê asî ver 2023. Civîna me heyî piştî çend rojin din tên 27 28 meha 12 ew federasyonana tên gel hevdû bi sponsoriya civaka Kurd em wa Tînin ba hevdu belê û em binerin bê çi karê pêşerojê heye em alî hev bikin. Mezin in yanî. Ne go mezin in em erê îmkanê me hinekî hene belê. Îmkanê we zêdetir in ji ber ku hûn hikûmeta Almanyayê jî resmî îtîrafê we dike, alîkariyê we jî dike. Alîkariya me dike, perê me derdikevin ji hikûmeta Almanî her sal ji bo ev karê me struktura xwe bi Profesyonel bikin, karê xwe bikin. Ji ber ku ez vê jî bêjim Kurdiş Gemeinde ne? Belê, Kurdische Gemeinde. Kurdische Gemeinde jê re dibêjin. Civaka Kurd sê civak hene ez ne şaş bim. Ev e kamîra min kîjan ew e. Sê civak hene ez dibêjim belkî Kurd in hûn yek hûn in hûn nûnertiya wan dikin. Ermenî ne û Yahûdî ne ku bi fermî hikûmeta Almanya îtîrafê wan dike û alîkariya wan dike. Gelek in. Em yek ew jî hevgirtinek federasyonê Elmanî ne, Grîşî ne, yanî Yûnanî ne, Spanî ne. Em jî Kurd in. Serokê wê jî Kurd e. Serokê wê jî ji me ye, ji civaka Kurd e. Serokê wê jî Serokê vê hevgirtinê jî Kurd e. Hûn her yek ji cihekî alîkî Kurdistanê ne, ne? Yani mesela te ji Rojavayî. Belê. Yên din ji Bakur in. Rastî dema ez çûm nav civaka Kurd ez yekem Kurdê Rojava bûm û hema ez dikaribe yekem Kurdê ji aliyê dijî ez nav vê civakê de. Ana em wisa rengîn bûne ku ji her aliyê Kurdistan di nav de ye. Gelekî aktîf in. Hûn ser sosyal medya jî aktîf in. Zor zor spas Leylan xan. Leylan Mela Abdullah endama rêveberiya Civaka Kurd li Almanya mîvana min bûyî tiştekî din bêjî heye? Na sax bî. Tu sax bî. Zor zor spas. Mala te ava.